Walla mat'ema me eve 1975 cara li Mîsel bû. Bes teqrîben eve 15 sal hatîne Duhokê cemaetên Mîsel. Teqrîben 15 sal hatîn û mat'em 24 saetî ye û me hemî new'êt heye rêvîkêt heyên goşt e û esab e û ezman e û mejî ye û telebî jî me hey wek min gotî gehandin 24 saetî ye û 24 saetan vekirîne û xelkê me barabtir Spêdeyî û heştpaça diket. Em nîv rûz vekirîne û bi şevê jî rastî alem gelek qesame diket. Xwedê barabtir hemî new'in. Ji Zaxo tên, ji Erbîlê tên, ji Akrê tên, ji Qedişê hemî erda tên. Xwedê barabtir vê gavkê şebab in. Bes zelamê di emrê jî me gelek me'emîlî tên yanî gelek qesame dikin. Xwedê barabtir bi şevê û spêdê zîkayî saet pêncê spêdê heta heştê nehê şev yanî her zîham elhemdullah. Heko cew sar bît hema hemî hîna zîham e. Roja baranê û rojê hermiyê zîham e. Xwedê nîv nefer bi 8000 e û nefer 12,000 e. Belê e. Seferiya heye û vêrê û 24 saetan met'ema vekiriye.